Belê temaşevanên hêja em ê her di mijara Efrînê dimînin niha jî birêz Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Koalîsyona Sûriyê li gel min e. Dembaş birêz Ebdulbasit Hemo xwendina te ji wê daxuyaniya hevpeymaniya opozisyona Sûriyê çi ye? Êvar baş ji bo temaşevanê hêja. Yanî hûn zanin îro ev çend roja yanî gelek rewşek ne baş ser gelê me de derbas dibe. Bi taybet planek heye. Ew plan jî gelek cîha tê de hene. Ew jî bi rastî ew êrîşa li ser Efrînê, Kurdistana Sûriye û her çar parçeyê Kurdistanê baş xistiye gelek metirsî û qeleqê de. Lê hê bêhtir ne xirab û ne baş bû. Dema ku şevê dî hewldanek bû daxuyaniyeke hevpeymaniyê derkevê. Ew bû hate rêkirin û me red kir û me qebûl nekir tiştê tê de hatî û şêwê hatî. Lê mixabin do êvarî ew daxuyanî derket bê me wek bloka kurdî di hundirê hevpeymaniyê bi taybet Serokê Îtîlafê ji bo mişiyan me refd kir, min jê re got divê dernekeve û civateke awarte em deynin. Ser wê esasê îro civateke awarte hatibû danî ji bo nîvê daxuyaniyê, lê mixabin bê me ew daxuyanî derxist û em jî li gorî estê xwe, li gorî erkê xwe daxuyaniyeke ku ev daxuyaniya koalîsyonê derxistî em ne pêre ne û me namesilênê û ji ber vê yekê jî em pabend in tiştê ku encûmana me ya kurdî derxistî çi dozdehê meha çûyî û çi 22 mehê, bîstê mehê ewane her du daxuyanî ê ku em dibînin nerîna me ya wek bloka kurdî di hundirê hevpeymaniyê de jî û em pê pabend in ji ber em dizanin ev rewşa ku em tê de Rewşa miletê me ye û divê em tê de hezir bibin û beşdar bibin. Birêz Hemo, sedem çi ye ku koalîsyonê ev daxuyanî bê wergirtina nerîna we derxist berî civînê? Bi rastî ewana tê diyarkirin û hûn dizanin koalîsyon bi gelek metabatê halo derbas bû, bi gelek nerînê ne wek hev, ne cara pêşî ye. Lê hesasiyeta vê carê ji hemû caran meztir bû. Ev jî diyar bû, hûn dizanîbûn helwesta me wê çawa bê û ew jî. Birêz Hemo, birjewendiya birjewendiya koalîsyonê di ku de ye ku kî li Efrînê bimîne? PYD yan grûp yan rijêm lê bimîne? Dema ku Tirkiye dibêje ew ê Efrînê vegerînin ji xwediyê wê re, xwediyê Efrînê niha kî ne? Pirsa ku niha xwe ferz dike. Her yekê ecenda we hene. Her yekê bi îro li neqşa Sûrî nakokî gelek in. Sûrî opozîsyon jî heta dawî ne yek alî ye. Nakokiyê ecendê rejîmê hene, daxwaziyê wê hene, daxwaziyê Tirkiye hene, daxwaziyê Rûsya hene, daxwaziyê Amerîka. Em dizanin îro meydana Sûrî bo meydaneke berjewendî ye. Her yek gorî xwe berjewendiya xwe difikirê. Her yek dewletên ku xwedî bandor in di hundirê derdorî Sûrî çi derve û çi ê derdorî Sûrî her yekê berjewendiyê wa berî her tiştî ye û qedera gelê Sûrî ewana qedera dawî ye. Birêz Hemo te te bersiva min neda min birjewendiya koalîsyonê li ku dimîne ku kî li Tirkiye kî li Efrîn bimîne? Heta min got yanî ez şerh dikim koalîsyon gelek grûp in gelek laş tê de ne. 36 laş in. Her yekê bi awakî ve hatiye girêdan û her yekê berjewendiyê we li gorî we ye. Neqşa Sûrî û pêşeroja Sûrî li gorî we her yekê lê dimezênê. Lê di gelek teqatuata de, di gelek tiştê hevbeş de ew koalîsyon tiştê muşterek hev re ne. Lê ne her tiştê ceddî û tiştê gelekî giring bi hev dikin. Lê ew tiştê îro bûyî êrîşa dewleta Tirkî li hemberî Efrînê dijî berjewendiyê gelê me ye, ne ji mesleha miletê me ye û miletê me yê sivîl tê kuştin û ev bajar û gundê Kurda tê wêrankirin. Ji ber vê yekê jî em nabînin ev destwerdaneke rast e. Lê gelek cara hêzên leşkerî ê wê herêmî bi cawin bi dûrbîneke dî lê dimêzênin. Lê ev nakokiyên ev rastiyek e divê mirov baş berbiçav bistînê. Lê tiştê dest me ve tê em weke hevpeyman, weke koalîsyona kurdî yanî fraksiyona kurdî tiştê tê ser me li me parastina erkê me yê netewî û gelê me berbiçav beriye her tiştî ji ber ku îro em. Di vê koalîsyonê de ji bonî berjewendiyê gelê xwe û piştre jî ji boî demokratiyê û ji bonî nişvaniyê. We çi gav li pêş we ye ji bo hûn vî erkî bi cih bînin? Îro em şerekî diplomasî de ne. Yanî îro em di hemû asta de dengê xwe digihênin. Ji ber ku îro jî saet 11 dîtineke me bi nûnertiya Yekîtiya Ewropa re bû û berpirsiyarê siyasî yê Rojhilata Navîn me bi ceddî ser me rewşa Efrînê got û me gelek pêşneyar kirin. Me got em nabînin rê rast e û ev ev destwerdan û êrîşa eskerî wê gelekî zirareke mezin bide pêkhateyê herêmê bi taybet şerekî netewî, şerekî irqî di navbera Kurd û Ereb de wê gelekî bandora wê pêşerojê de zirar bê. Mumkin e ne li Efrînê bi sekinê wê bigihê bajarnê dî Kurda. Em hêvî ne jî daxwaz dikin Ewropa bi rola xwe bilîzê ji ber ku îro Ewropa xwedî rol e û em gelekî bi erênî dibînin ew pêşnixeriya Fransa di civata ewlehiyê de ku xwest civateke awarte deynê. Em hêvî ne jî ku Ewropa bi tayî bêhtir gava bavêje ji ber em dizanin îro Bakurê Sûrî lihevhatinek heye, qonaxeke levkirinê ye. Lê hûn jî di NATO de xwedî rol in. Navbera Rûsya û Tirka, Rûsya û Amerîka de gelek neqş hatine belakirin. Îro Tirkiye jî berjewendiyê wê hene ji bonî vê derbaskirina ha. Îro qelenê wê gelê Kurd deynê û miletê me yê sivîl ber bi top û baranê de kiriye Baş e birêz Abdulbasit îro NATO jî yanî nêzîk bû ku razîbûna xwe diyar kir ser vê êrîşê got ku ji mafê Tirkiyeyê ku sînorê xwe biparêze. Ne min got yanî îro gelek berjewendiyê xelkê îro komplo ke heye li ser qedera gelê Kurd lê ew qeder jî zêdeyê Kurda ye. Lê mixabin şaştiya Kurda jî lê îro ê ew çavsoriya gelê PYD'ê dikir ku destê yekîtirêziya Kurd tim dirêj nedikir û li hemberî Kurda û enekesê û bîroa Kurdî û civaka Kurdî parçe parçe kir û ev metirsiya îro jî ne îro diyar bû. Ez bawer im Serok Mesûd Berzanî di qenala Sky News ya demeke dirêj de ev metirsî diyar kir qedera Kurdistana Sûrî di ber xeterbûnê de ye. Lê mixabin xwediyê ne berpirsiyar îro ev qonax gihanê ku îro Kurdê me bûne bazara berjewendiya û îro kesê me yê sivîl wê qurbanî bidin û cografya Kurdistana Sûrî wê parçe parçe bibe. Yanî em karin ji gotina te têbigihên ku tu dibêje ku kiryarên PYD baskê pkk li Sûriyê ew bûn sedemê vê daxuyaniya nerênî ya koalîsyonê? Du tiştê dîrekt hene, ûndîrekt û dîrekt heye. Helbet Tirkiye dewletek e, welatê Kurdistana Tirkiye jî naxwaze mafê gelê Kurd destûrî bide. Ewana marûf e û diyar e sedsal e. Lê mehane jî hene ku îro dibêje Li ser terorê û pkk û baskê pkk evana wek mehane bi xwe re kaxez bi kar anî di warê diplomasî de û ew mîsaqa Umam Mutehîde ya 51 di Yekîtiya Netewa de ji mafê vî welatî ye ku ewlehiya xwe biparêzê, ew tifaqên dewlî sînorî hene di navbera dewleta de û ew fişar bûn. Lê ev hemû jî hatin ji ber ku îro ber bi civatna Cinêvê û bi taybet piştî neqilê Cinêv û çê Viyena û piştre jî ev civata Sûçî derkir, lihevkirinek heye, tersî hevî berjewendiya bûna, Tirkî karîbû ew qonaxa nakokî di navbera Rûsya Amerîka li ser nexşa Sûrî karîbû ecindê xwe derbas bike û ew mehane îro PYD ku sûretê Abdullah Ocalan li sînorê Iraq Kurdistana Başûr û Kurdistana Bakur Kurdistana Sûrî diyar dikir û slogan dikirin evane gelek mehane xistin destê dewleta Tirkî de ku karibê bêjê PYD baskek ji aliyê pkk ye. Te behsî civînekê kir ku di navbera we û aliyên Ewropî de çêbûbû. Min diviya bi encamên wê civînê bizanim bersiva wan ji bo we çi bû? Encamê wê civînê gelekî dilxweşî rast e. We pêşniyar me pêşniyareke dî kir me got heke em pêşniyareke praktîk dikin. Îro heker ji Tirkiye ditirsê sînorê xwe ji bo çi ême pêşmergeyê me yê Kurdistana Rojava li Kurdistana Iraqê perwerde bûne. Ji beşek ji hundirê Encûmana Kurdî û bi taybet jî îro di îtîlafê de ne, em karin wek pêşmerge, pêşneyan hûn karibin digel Ewropa, digel Tirkiye, Rûsya û Amerîka karin wan pêşmerge li navbera sînorê her du aliya de bê danîn parastina sînor derî bo nakokiyê pêşerojê meztir nebin. Ev pêşneyar em jê re pêşkêş dikin û nixwazî hûn karibin baş bi guftûgo û danûstandinê bi Amerîka re bikin û bi NATO re Yanî hêvî heye ew pêşniyara we bê berçavgirtin? Derbarî. Gelekî gelekî bi erênî û bi gelekî bi dilxweşî raştina wê pêşneyarê û bi taybet jî got îro Nûrinayê nûnerê serokê ENKSê û berpirsiyarê elaqatê derve li nefsa wê dewqî dema ku em rûniştin li Stenbolê li mekteba Encûmena Kurdî li wê di hedam heman demê de jî civîneke bi serokê ENKSê û serokê têkilên derve bi 28 welatên Ewropa re rûnin û ev taybet wê ev babet behs bibe û bi hev re gotin wê bigihin biryar re û encamna û ew jî bi ceddî her sê her 28 dewlet li ser vê rewşa îro awarte ya li Efrînê û bi taybet bombebarankirina tê kirin. Ji ber ku îro em Ewropa dibînin çareseriya siyasî erê ya rast çareseriya leşkerî ne rast e. Ji ber vê yekê hemû biryarên çi Cinêvê çi Astana tekez dikin û çareseriya krîza Sûrî çarezekiya siyasî û aştiya çareseriya eskerî merfûd e û em erê nakin. Belê, Birêz Ebdulbasit Hemo, Cîgirê Serokê Koalîsyana Sûriyê, spas ji bo tevlêbûna te. Spas ji bo we.